Gundê Himara yek ji gundê Sinceqa Aşîtiya ya bi bajarokê Tirbespiyê ve girêdayî ya dikeve başûrî bajarokê Tirbespiyê bi 20 kîlometre û dikeve başûr û rojhilatê bajarê Qamişlo û bi qasî 35 kîlometre dûrî bajarê Qamişlo ye. Dîrok û damezrandina gund. Gund hatiye avakirin di sala 1932 ya. Gund ê Mala Ehmedê Ûsiva lê êgo gund ava kir û berevanî di ber de kir Mecdelê Şêxmûs bû dilovaniya Xwedê lê bê. Wateya navê gund bi rastî wateya navê gund gelek yanî sê şêwaza tê gotin. Hinek dibêjin yanî weke dibêjin hinek dibêjin hemûmara, hinek dibê embara, hinek jî dibêjin hemara. Gund coğrafiya gund ji bakurî ji bakurî gund ve gundê Xirbesûgiya ya û ji başûrî gund ve gundê Farsok û Çêlekê ya û ji rojhilatê gund ve gundê Taya û Sofiya ya û ji rojavayê gund ve gundê Arzana û Til Marûf. Malê di gund de û weke dibê malbatê gund ji 80 heta bi 90 malbatî hebû berî krîza Sûrî. Îro nêzîka 35 mala li gund dimênê. Êlê gund û weke gotî eşîrê di gund de. Êlê di gund de ev in. Seyîda, Kaşika, Kuresa, Mihelmî, Mihacira, Deywanî, Mîrxela, Hecî Silêmanî, Harûna, Begeriyê Mila, Kîka, Tey, Çomera û Gabara û Emarî. Piraniya neşteciyê gund ji 90 heta 95 Kurd in û gund debara xwe bi çandiniya genim dike û nîska û kemûnê û pembû û gund gelekî navdara bi xwedîkirina pez. Û di dawiya vê kurtevîdeoyê de gelek gelek spas ji bo rûpela mamosta Elî Kolo ê ku bi rastî kedeke gelekî gelekî pîroz kê ji bona gundê Kurdistanê ê her çar aliyê Kurdistanê dîkomênt bike û ji bo dîroka va gundê me winda re bê. Silav û rêz tê me çavê wan.